Got ne mişkile taban ev neke ji hêviya me bû got ez herma Kurdistanê berî teqînê bi du roja rojekê bi du roja bû mir ştexlî got ka were zarf ji mir nesimha got ez herim taban zê çima wê sîlah bi xwe re ênim taban wê telefona Galaxy dê min û sîlah û taban wê pera jî bidê temwîla ya emeliyê ya got em ê nefzênin. Çê nebû ez û Ramazan tefiqîn got em biteqênin û me telefon ji Dilşad Mizûrî re jî vekir. Dilşad Mizûrî got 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 biteqên biteqên bes tê tê de ne muşarik be. Tevlî nake jî tê de ez muşarik bûm. Lê wextê ez gihame nêzîkî malê teqîn çêbû di devderî mala cîranê min Hesen ez gihame wê derê ba Foxê û teqîn çêbû û Ramazan hate kuştin pê de hate teqandin. Îda ez jî reviyam û cîrana li me hatine kom û asayîşê ez girt. Hedefê siyasî ji teqînê got teqîna ku wê çêbibe li gorî got Dilşad Mizûrî got no têkeliya wa PYD û nîzamê bi hevdû re xurt in. Wextê bîmana şebîhê nîzamê ne. Wextê û hatine hîmayeta ereba dikin eksê ku dibêjin û îdîa dikin hîmayeta kurda dikin. Di vê nakê de ku wextê em derbekê bavêjine ereba wê têkelîna berawa û nîzamê de wê xira bibin mecbûr bibin distê xwe bavêjine hikûmeta herêmê em ji mê tedexulê tê de bikin teban wê ereb jî har bibin redfeil çêbibê. Heger mesailê erebê cinûb bin, erebê mentiqê bin, wê her bibin redfeil çêbê, ew ê pêşandana bikin, wê mecbûr bibin destê xwe bavêjine, ew quweta we ya eskerî belkî kêm bibê, nikaribin seytarê ser Rojavayê Kurdistanê bikin, mesele ferah bibê, em jî wê destê xwe avêjine me û em jî tedexulê tê de bikin. Taban hedef jî ne ew bû bes tedexulê tê de bikin yan jî pevre alîkar bin ew PYD. Hedef jî ew bû ew seytarê serê bikin wekû Demokratê Kurdistanî Iraq. Di dîrokê de nimûneyên bi vî rengî gelek in. Nimûneya operasyonên psîkolojîk ya herî giring yekemîn car di salên 1090, 1124 an de hatiye bikaranîn. Bi madeya heşîşê ya herî bibandor, bi hîroînê, dihatin kêfxweşkirin û bi şertê çûyîna bihiştê dihatin perwerdekirin. Hêjayê gotinê ye ku ev yek îro jî ji aliyê hind rêxistinên terorîst û tundrew ve li ser navê Îslama radîkal tê bikaranîn. Baweriya berdewamiya jiyaneke wisa ji bo wan dihate dayîn. Her wisa hêrişên xwe yên xwekujî bi dilxweşiyeke mezin bi encam didan. Belê di vê serdema me de ev kar bi rêya teknolojiyeke pêşkeftî xweş tê bikaranîn. Bi rêya şepolan ango bi rêya frakansan hinartina peyamekê ji mêjiyê mirovekî re di biwarê teknolojîk de dibe. Ji bo pabendkirina welatiyan û mêjiyê wan di nav sîstema xwe ya siyasî û îdeolojîk de yan jî ji bo guhertin û desteserkirina mêjiyên mirovên welatên dîtir da bikarin di berjewendiya xwe de bi kar bihênin, hindek dewlet bi karên wisa radibin. Armanc ji vê yekê jî li dû berjewendiya sîstema xwe bi fermandayîna ji dûr ve birêvebirin û arastekirina mêjiyên mirovan e.